Hanife Özdemir mîna her sal hatiye zozanên balaya li kontarê Çiyayê Reşko kon vegirtiye û bo debara malbata xwe dixebite. Özdemir ji gundê Dêza Culemêrgê ye û her sal serê demsala havînê tê zozanên gundê xwe balayê. Nêzî sê mehan li vê derê bi sewalkariyê debara xwe pêk tînin. Bêguman kar û barê herî zehmetê jina ye, ew kedek mezin didin. Kabaniyên malê serê sibê diçin, bêrê û pişra jî şîrê ku anîne li ser kûçikan dikelînin û dikin keşk, mast û penîr. Paşê û penîrê wa çêdikin, mast çêdikin. Li gel xweşikbûna zozanên balayê, heybeta Çiyayê Reşko jî li ser mirovan bandor dike û wek mirov di nava xewnekê de xwehîst dike. Çiyayê Reşko ku di nava rêzeçiyayên Cîloyê de ye, piştî Çiyayê Agiriyê bi bilindahiya xwe ya 4000 mîtroyan çiyayê duyê herî bilindiyê deverê ye. Dê biharê heyva gulanê. Bele çend mehan mîne vê derê? Dê ço em dim hedî jêlê. Çawa zehmete xweş Xwedê zehmet e. Bilê me çû nakir. Koçerên zozanên balayê dê sê mehan demê xwe di nava vê xweşikbûna xwezayê de derbas bikin û serê payîzê dîsa vegerin gundê xwe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Hakkari.